Koalîsyonê bike û nahêle perçe bibe. Tekez jî kirin ku di vê çarçoveyê de dê Amerîka piştevaniya danûstandinên kurdî-kurdî bike, wekû beşekî ji danûstandinên hemû pêkhateyan ji ereb, kurd, siryan, asûrî ji bo yekxistina opozisyona Sûrî. Zêdetir em ê li ser van civînên Bereya Aştî û Azadiyê li Îstanbulê ku çendîn civîn duh û îro jî hatine encamdan em ê birawestîn. Mijareke giring e taybetî jî li ser pirsa Sûriyê û rewşa Rojavayê Kurdistanê jî em ê behs bikîn. Birêz Vasif Elzab endamê şanda Bereya Aştî û Azadiyê ji bo Tirkiyê ku ji Îstanbulê payekê rasta xwe digel me de. Birêz Vasif ev demê ya baş taybetî jî ez behsa civîna bikim. Giştî ev çend roj in li Îstanbulê ne çend civîn hatine encamdan çi aliyekî civînên Berê aştî û azadiyê hebûyne û ew daxwaziyên ku nava hemû civînan de hatine kirin zêdetir çi xwastek bûye, çi daxwaziyek bûye? Êvar baş ji te re û ji hemî temaşevanên we re. Belê em li Stenbolê Berî ev sê roj in, her wiha berî wê jî em li Enqereyê bûn li gel Wezareta Derve ya Tirkiyê li ser daxwaza wan em ji bo berê aştî û azadiyê. Piştî wê em hatine Stenbolê û çend hevdîtinên me pêşî Rêveberê Doseya Sûriyê di Wezareta Derve ya Fransa de her wiha tîma berpirsyariya dosya Sûriyê li Amerîkayê her wiha hin hevdîtinên me li gel nûnerên Opozisyona Sûriyê em li gel wan û hikûmeta demkî em civiyan. Yek hevdîtin jî li gel Encûmena Tirkmanî ya îro jî li gel Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê bû. Îro jî dê Desteya Bilind ya Opozisyona li gel serokê wê mê bicivin. Ez taybet ya ji hemû giringtir weke tê behskirin renge civîna we ya gel aliyê Emerîkî be. Ez behsa aliyê Emerîkî bikim girêdayî siyaseta wan a li beramberî Sûriyê û çareserkirina pirsa Sûrî û Rojavayê Kurdistanê jî. Gelek cara tê gotin çar salên derbasbûyî de siyaseteke şaş hebûye. Wana ji we re gotiye siyaset heman siyaset be eger serok jî bê guhertin. Baş e nerîna we çi bû? Yani tiştek nayê guhertin, pirsa Sûriyê wisa çareser nabe eger wisa be bisanehîn. Belê. Belê. Bêguman em di hevdîtinên me de li gel Amerîkiyan me behs kir ku Em hêvî dikin ku her tim Amerîka weko hêzeke herî mezin e di cîhanê de di her wiha dewleteke demokrasî û ev yek jî hilbijartinên vê dawiyê piştrast kir. Me em hêvî dikin ku piştgiriya opozisyona Sûriyê bike ku guhertineke di Sûriyê de çêbike. Û di demên borî de jî di astên kê nizm de bû di destêwerdanên wê de û giringiya wê bi aliyê Sûriyê de her wiha bi vê yekê jî me daxwaz kir ku piştgiriyeke zêdetir ji opozisyonê re hebe û berê aştî û azadiyê re ji bo pêkanîna ku gelê Sûriyê dixwaze li Sûriyê bi giştî û li navçeyê bi taybet çi Ereb, çi Kurd, çi Aşûr, çi Siryan, Tirkman hemû ol û netewên li Sûriyê em me ev yek da xuyakirin ku em nûneratiya van hemû pêkhateya dikin li Sûriyê çi olî be çi netewî be misilman bin, xiristiyan bin, êzîdî bin û hemû olên din di Sûriyê de ku me xwest ku em bêjin em dengê wan in û me daxwaz kir ku Amerîka piştgiriya vê yekê bike û ev pêngav jî pêngaveke pêşketî ye û dîtineke hevbeş e bi ya Amerîka re. Bêguman tişta ku ji me re gotin ku siyaseta Amerîka bi derbarê piştgiriya opozisyona Sûriyê ew e ku. Guhertineke li Sûriyê çêbibe nehatiye guhertin ev helwêst. Siyaseta Amerîkî berdewam e di vê derbarê de. Me jî daxwaz kir ku ev yek bêtir bi kiryar be û bi bandor be û çalakiyên wê zêdetir be ji bo gelê Sûriyê. Bandora yanê guherîna rewşê renge zêdetir di nava Sûriyê de be. Ji ber vê yekê ji we ev rû Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê ji re civîn pêk anîne. Yanê ji aliyekî ve binpêkariyên Tirkiye û çekdarên serva ve heta niha jî li Rojavayê Kurdistanê bo nimûne li Efrînê, Girêspî, Serêkaniyê hene. Ev mijar di nêvbeyna we û gel aliyê bi taybet Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê de ev binpêkarî hatine behskirin, wan çi nerînek hebû li ser van binpêkariyan? Çareseriyek hat behskirin ji bo demekê nêzîk? Belê. Derbarê hevdîtina ku doh ew doseyên girêdayî navçeyên Efrînê û Ezaz heta Cerablus û herwiha Serê Kaniyê û Girê Spî rewşa li wan deveran hat gotûbêjkirin. Ew pirsgirêkên ku hebûn hatin nîşandan û hat daxwazkirin ku ji opozisyonê û ji îtîlafê ku wan pirsgirêkan çareser bikin û azarên xelkê li van navçeyan bi dawî bînin. Wan komîteyek di hikûmeta Sûriya demkî de pêk anîne û dê ew komîte li gorî ku serokê hikûmetê bi behs kir û ew komîta ku li îtîlafê jî hebû ku ev demeke hatibû pêkanîn û û hin tu encamên wê tune bû yê wê komîteyê lê soz dan me ku di rojên bê de dê bêtir çalak be û dê encamên bi dest bixin wê bêjin çi derbarê mal û milkan de bi lê ev yek hemahengiyeke zêdetir mezintir divê û hewlên bêtir divên ji bo çareseriya wê. Hîn xwe bi nûnerê hemû ol û neteweyan bi taybetî jî di nava Sûriyê de ji bo siberojê jî yanî hîn ser vê meseleyê axivîne hebûna rola hemû ol û neteweyan hebe. Lê ez behsa îtîlafê bikim ya niştimaniya opozisyona Sûriyê. Ewana çi nerînek hebûye li ser yanê van daxwaziya we bi taybetî jî ji bo pêkve jiyana heye ya hîn jê behs kin ji bo siberoj û pêşeroja Sûriyê. Belê, belê. Birayê birêz belê. Me derbarê hemû pêkhatên berê aştî û azadiyê ew pêkhatên sereke ne yên îtîlafê ne jî. Pêkhateya Siryan, Asûrî, Enekesê her wiha nûnerên serokê Şepêla pêşerojê ku ew serokê Îtîlafê jî bû. Her wiha Îtîlaf di nav de Encûmena Tirkman heye, netewên din hene ku li Sûriyê ne di nava Îtîlafê de ne. Belê tişta ku me behs kir me ev behs nekir ji ber ku em hemû pêkhateyên opozisyonê ne lê ya giring ew e ku Zelaliyeke zêdetir hebe di vê derbarê de, lê bêguman her tim Îtîlaf tekez dike ku pêşeroja Sûriyê divê hemû tê de beşdar bin û dîtinên û dûtinên me hemiyan li gelê Îtîlafê ye. Piştî serketina şoreşê, şoreşa gelê Sûriyê nabe ku wek berê be. Piştguhxistin hebe yan piştguhxistina çi pêkhateyekê, netewekê li ser esasê netewa wî yanî din, lê berûva jî divê di pêşeroja Sûriyê de hemû alî beşdar bin. Wek hûn dizanin di nava demên derbasbûyî de rastî piştguhxistinê hatin, azarê hatin, Ku gelê Sûriyê hemî pişt hatin piştguhxistin bi taybet birayên me yên Kurd ku ev yek sê caran sê qatan li wan zêdetir bû ji ber wê. Kiryarên rejîma Sûriyê li ser wan û ser gelê Sûriyê jî lê divê îtîlaf di demên pêş de, qonaxa pêş de bi awayekî baştir û û pê hêvî û daxwaziyên gelê Sûriyê bi cî bîne ne wek qonaxên derbasbûyê û em hemû kar dikin ku û em jî vê derbarê de ku ew îtîlaf jî îmana wan vê yekê tê. Ev qonaxa bereya aştî û azadiyê bi taybetî jî wergirtina nerîna bû ji hemû aliyekî çi yên Ewropî bin çi jî yên Emerîkî bin yan jî heta opozisyon be jî li Îstanbulê. Ez behsa qonaxa duwê ya bereya aştî û azadiyê bikim piştî ku civînên we li Îstanbulê temam bin piştî vegeriyanê. Qonaxa dûv re ya bereya aştî ya bereya aştî û azadiyê dê çi be? Karê wan dê çi be piştî temambûna civînan? Belê ji destpêka karê me piştî vê hevpeymanî û derxistina nerîna siyasî û nerîna rêxistinî girêdayî bereyê em planeke kar ya me heye li piştî rêkeftin û danûstandinan. Ev plana kar di qonaxên pêşî de ye serdan hebe li hemî welatên derdor û yên derve ku ev hevdîtina me ye duwem e ya bi Amerîka re ku berî wê jî hevdîtina me hebû beriya mehekê li gel Wezareta Derve ya Rûsyê ku hevdîtin bi Wezîrê Derve yê Rûsyê re çêbû. Birêz Sergî Lavrov re û her wiha hevdîtinên me çêbûn bi Wezareta Derve ya Tirkiyê re her wiha bi nûnerên Wezareta Derve ya Fransa re ji wek me got jî hevdîtina duwem jî bi ya Amerîka re bû. Her wiha dê hevdîtinên me berdewam bin û dê li gel Gelek hêz û welatên erebî ku girêdayî vê yekê ne, Komkara Erebî yên din jî ku em ê dîtina xwe bi ya bereyê bigihînin wan û armancê xwe bigihînin wan ku ev welat bandor xwedî bandor in. Her wiha hevdîtinek bi bi partiyan re çêbibe, partiyên dijbere re. Ev plan berdewam e û hêj duhîn maye jî ku bi cî bibe. Her wiha li ser asta rêxistinî û cemawerî maye ji bo gelê me ku em bêjin li rojhilatê li navçeya rojhilatê Feratê û bo hemû Sûriyan jî ev bere rewşeke Sûrî giştî ye û Girêdayî navçeya Rojhilatê Feratê ye. Birêz Wasif Elza, pendamê Şanda Bereya Aştî û Azadiyê ji bo Tirkiyê payekî rasta xwîn ji Îstanbulê di gel me de bûn. Zor spas bû. Selam. Amerîka kongreyê taybet bi vegera penaberên Sûrî li Şamê bi şanûb nav dike û dibêje jî hikûmeta Sûriyê dixwaze ji bo meremên siyasî vê yekê bi kar bîne. Cigirê Peyvdara Wezareta Derve Amerîkayê Karl Brown di daxuyaniyekê de ragihand ku alîkariyên ku Rûsya û hikûmeta Sûriyê pêşkêşî welatiyên ku mal û mulkên xwe ji ber şer hiştîn.